Bîneran wek ya diyar ku 27 Şubatê Ocalan peyamek ji bo proseya aştiyê, pêvajoya aştiyê li ser pirsa Kurdan belav kiriye. Îro jî piştî ku demekê dirêj ji evê peyamê îro civîneka girîng digel Erdogan hate encamdan. Em bizanîn ev civîne girîngiya wê hem ji bo Kurdan hem jî ji bo Tirkiye bi giştî û rojeva li Bakurê Kurdistan û Tirkiye girîngiya wê çi daye. Mêvanekê min heye Rasexolê Stenbolê dê digel min dabe. Ew jî Îrfan Aktan rojnamevan e û hem jî şirovekarê siyasî ye. Kak Îrfan êvara te baş, gelek spas. Tu dê geşta me da beşdarî em ji evê civîna ku gelekî giring û civîneke ku bi rastî niha nûçeyê her cihek ye ku behs li ser evê civînê tête kirin. Em bizanîn giringiya vê civînê çi ye we nêrîna te wekû şirovekarekî siyasî ku ev civîne di vî demî de heta çend civînekê giring bûye? Belê ez jî bêjim veşana we xweş. Gelek spas. Heftê 27 Sibatê Öcalan daxuyaniyek pir dîrokî da û got gote hizba xwe gote PKK xwe fesih ken çekên xwe berden ji ber ku pêvajoya nû ne ya yanî tenê girêdayiya Pêvajoya siyaseta Tirkiyê ne ya hemî Rojhilata Navîn idî gereke pkk rêyek dîtir programek dî bi xwe ava biket û ji ber vê hindê jî bangewazî li hizba xwe partiya xwe kir. Pkk jî du roj pişt hingî êkê Adarê bersiv da û got baş e em dê kongra xwe top kin, cem kin û em dê vê bersivek erênî den. Lê mixabin piştî vê wextê li Tirkiyê hem Erdogan yanî desthilatdariya Tirkiyê çi gav neavêtin û gotin çi şert û mercên Kurdan em qebûl nakin, hûn çekên xwe berden û teslîm bibin. Ji ber vê hindê jî ew pêvajoya piçek hêdî pêş ve çû. Teqrîben 10 roj 15 roj bera nihe jî girtina Îmamoğlu Serokê Şaredariya Stenbolê ew pêvajoya tesîrek xerab li ser kir ji ber ku Kurd dibêjin eger ku ew pêvajoya bigehîte serfiraziyê gereke Tirkiye demokrasiya xwe ava ket. Lê Keke Îrfan te behsa çekdanîna PKK kir te behs ji wê agirbestê kir me dît ku bi zehmet e ku PKK bi rastî çekên xwe danî tu hîç berevaniyê ji xwe neke. Lê çekeke bêjîn PKK agirbestek ragihand. Lê ji aliyê hikûmeta Tirkiya ve hîç pêngavek ji bo serketin yan berev pêşbirina avê agirbestê nehate havêtin. Bi boçûna te piştî ku ev civîna digel Erdogan hatiye encamdan wê hîç gorankariyek, guherînek bi ser evê agirbestê yan berev pêşçûna vê agirbestê hem ji aliyê Tirkiye bête kirin yan ne. Çunke eger em bêjîn PKK pêngavek havêtiye lê heta niha hikûmeta Tirkiye hîç pêngavek nehavêtine. Çaverê dikin piştî civînê guherînek hebît? Belkî beraqil e dema min gel ên hede dem Partiyê jî axiftin ev jî li benda gavek veha ne. Lê Abdullah Öcalan daxuyaniyek da bi rêya birazayê xwe û parlamenterê dem Partiyê du roj bera nehe û got Ez ez çi garantiyan nadim ji bo PKK ku dema kongra xwe dema dicivin çi mudaxile û provokasyon çênebin. Yanî Öcalan jî baweriya xwe nade û dibêjî baweriya xwe nedene dewletê û xwe biparêzin dema hûn kongra xwe jî ava dikin xwe biparêzin. Belkî Hêj heta niha heyeta Îmraliyê ya demê pişt hevdîtina gel Erdogan çi daxuyanî nedan ji ber ku teqrîben 10-15 deqe niha qediya belkî ew jî li ser vê daxuyaniyekê biden an jî an jî belkî ew e nehêt yanî bi yanî belkî em nizanin. Piştî perde pişti dîware belkî biryarek wiha. hatibît dan. Yanî belkî Erdogan ew garantî dabît lê civîn û civak belkî vê ti car nezanît. Ema tiştek wiha jî hey niha hikûmeta AKP'ê çi biryar bidet bila bidet. Hindî em dizanin Ocalan vê pêvajoyê re yanî biryara xwe yê day û çi bibe jî dê partiya xwe bêçek ket. Niyeta Baş e. Ocalan Mebesta te wê çi ye ku tu bibe dibêjî wê çi bibe bila bibe. Eger zêdetir ron key zehmet nebît. Heta niha du sê caran gavêt wiha hatin avêtin. 1993, 1999 du sê caran agirbest îlan kir, Ocalan daxwaz dikir ew şerî jî xilas biket lê provokasyonên mezin çêbûn û ew pêvajoya hatin xeterkirin û neçêbûn, rizgar nebûn. Niha Ocalan dibêje êdî wextê yanî dewlet belkî bixwazîtin şeri biket, Lê em naxwazin. Esas yanî motîvasyona Ocalan ew e û dibêje heta niha nasnameya Kurdan ne netat qebûlkirin li Tirkiyê digotin Kurd miletek Kurd çinîne Kurd Tirk in esasen. Lê niha ev înkare xilas bû ema tiştek dî pirsgirêkek mastirê hey asîmîlasyon berdewam e, zext û zordariyên desthilatdariyê berdewam in. Û Ocalan dibêjît, Berxwedana dijî van zext û zordariyan çek ne şert e, ne girîng e, em dikarin rêya demokratîk jî berxwe bidin. Pkk dê çend bo wê qanî bît em nizanin, an jî Kurd, civaka Kurd dê çend qanî bît em nizanin, lê rêya Ocalan zelal dîhar e. Baş e. Pêşbîniya wê yekê dikin hem qerar hem jî rêketinên baş li piştiya vê civînê bêne rojevê, wate qerarên baş hebe hem jî ji bo Kurdan hem jî ji bo Tirkiye. Yanî eger niha tiştek wihayê hey, ew pêvajoyê girêdayiyê du xalan e, êk ya derveyî Tirkiyê Rojhilata Navîn yanî Îsraîl hesabên Îsraîl Li ser Sûriye û Îranê Tirkiye Tirkiye ditirsîne. Tirkiye ditirse ku dora piştî Îranê dora van bêtin û Kurd jî nifûsa Kurdan ya herî mezin li Tirkiyê ye. Ya duyemîn jî Erdogan ditirse ku eger ew pêvajoya aşitiyê ser bikeve ditirse ku iqtidara xwe bezirket û CHP bêt iqtidarê ji ber vê hindê jî yanî dilek vi dilek vi daxwaz diket vê aşitiyê ava ket lê ne rêya demokrasiyê bê yanî wek otorîteya xwe berdewam ket lê pirsgirêka Kurd jî li rojevê derê. Baş e. Keke Îrfan em şên ev ê pirsê bigorîn ji bo wê çendê bêjîn eger bêt û proseya yan pêvajoya aştiyê li Tirkiyê sernegire wî demî zerer ji bo Erdogan jî hebe ku cenabê te amaje pê kir Erdogan ditirse eger ser jî negire hem zerer dibe ji bo Erdogan û hikûmeta Tirkiyê. Nexêr bo Erdogan ne bo dewletê. Erdogan Yanî eger şer û berdewam jî biket Erdogan îqtidara xwe yanî bi rêya şer bezir naketin. Belkî otorîteya xwe meztir jî lê biket û Tirkiye mesela hilbijartinan jî qedexe biket. Ev rêyên yanî Tirkiye niha qedera Tirkiye û ya Erdogan yek nîne. Esas pirsgirêka mezin ew e lê hizba Tirkiyê ên herî netewperest MHP û serokê wê Dewlet Bahçelî li ser navê dewletê ditirse û dibêje gereke em aştiya xwe gel Kurdan çêbikin. Erdogan jî dibêje belê ez ê jî bila em aşitiyê çêbikin lê ne bi rêya demokrasiyê. Eger hûn demokrasiyê ji min bixwazin, ez vê pêvajoyê berdewam nakem ji ber ku belkî ez textê xwe bezir bikim. Esas tirsa Erdogan ew e. Eger ku Erdogan bibînît ku ew pê vê pêvajoya aşitiyê ew jî dê îqtidara xwe berdewam ket û bizanin ku ew pêvajoya dê ser bikeve. Baş e. Yek jê daxwazî û ji wan biryarên ku pkk dane Erdogan û hikûmeta Tirkiye yek ji wan azadkirina Ocalan e. Bi boçûna te Erdogan razî dibe ku Ocalan bête azadkirin. Çunke dibêje ku kongreyek li ber li ber wan heye ku kongre bête lidarxistin. Lê pkk daxwaz dike ew kongre bi bê beşdariya Abdullah Ocalan ku neyête lidarxistin daxwaz dike û bê azadkirin piştre ew kongre bê lidarxistin. Bi boçûna te Erdogan razî dibe ku Ocalan bê azadkirin? Belkî hindî me bihîstî, belkî pêşerojê azadbûna Ocalan jî bête rojevê, rojeva parlamentoya Tirkiyê. Lê hindî wek em dizanin Ocalan naxwaze girava Îmraliyê derkeve, Dibêje baş e, azadiya min ne ya fîzîkî ya yanî ku ne ya yanî ez azadbûna min nayê vê manayê ku ez îlla li girava Îmraliyê derkewim herim Amedê an herim Hewlêrê Silêmaniyê Kurdistanê. Ez li vir daxwaz dikim diyalogê gel rojnamevanan, gel siyasetmederan û gel hevalên xwe bi azadî berdewam bikem, wek hepsa malê belkî bêt avakirin û ev e jî çi zerara wê vê yanî vê merheleya em niha hatî çi zerara wê bo Erdogan jî naçêbî ji ber ku yanî ê ku herî dijî Ocalan Dewlet Baxçelî bi xwe ev azadbûna Ocalan behsa wê kir niha bo Erdogan çi engel nemaye esasen Yanî ew tabûya li ser Ocalan, ser azadiya Ocalan êdî yê qulipî, yê xilas bûy. Niha tenê gerek e bi rêya hindek qanûnan biguherin û Ocalan dikare serbest bibîn û azad Ji kerema xwe re bi kurtî bersiva min bide. Hîviyek heye we hîviyek heye ku bê azadkirin? Bêguman ez ve bawer im ku Ocalan ji bo aşitiyek bi rûmet gereke Ocalan ewilî azad bibe û piştî hingî aşitî dê zûtir bêt avakirin. Gelek spas ji bo te Kekê Îrfan Aktan, rojnamevan û şirovekarê siyasî tu li Stenbolê mêvanê Kursat News bûyî. Gelek spas.